Belê temaşevanên me da ku zanyariyên zêdetir derbarê vê serdanê de werbigirin, niha jî Hevserokê Zanîngeha Kobanê Rêzdar Şervan Muslim ji Elmanyayê tevlî bultena me dibe. Rêzdar Şervan dema te xweş be, quwet bê ji we re. Beriya demekê jî hûn li Polonyayê bûn tevlî konferansa rêveberî, siyasî hem îdarî bûbûn. Îro jî we serdana Zanîngeha Frankfurtê li Elmanyayê kir. Baş e ev serdan di çi çarçoveyê de ye û li wan hem li Polonyayê hem jî di serdana we ya li Frankfurt yan jî di Zanîngeha Frankfurtê de çi hat nîqaşkirin û tekezî li ser çi hat kirin? Belê dem baş bûne we û temaşevanên hêja. Wek we jî diyar kir em wekû şandeyekê derbase vî milî bûn ji bona ku em beşdarî konferansa ku ji aliyê Zangeha Şêtşên ve hatibû daxistin. Bi rastî piştî ku em derbase wê konferansê bûn gelek mijar hatin nîqaşkirin, gelek tiştên ku me li wê derê bi zangehên hazir re parve kirin, bi rêveberiya Zangeha Şêtşên re me hevdîtin çêkir cuda. Gelek hevkariyên ku em ê dikaribin bi hevdu re bikin, ji hevdu sûd bigirin hatin nîqaşkirin, li ser hinek xal hatin lihevkirin. Bi taybet xalên ku em dikaribin li Zanîngeha Şêtşên zimanê kurdî bidin, beşê zimanê kurdî vekin. Her wiha ewna jî di Zanîngeha Kobanî dikaribin zimanê polandî bidin. Hinek xalên bi vî awayî hatin lihevkirin. Bi rastî ew yek bû wesîleya ku em dikaribin hîn hevdîtinên xwe zêde bikin, serdana hinek zanîngehên din bikin. Hinek profesor, akademîsyenan em bikin. Di vî awî de niha xebatên me hîn berdewam in û serdana Zangeha Frankfurt jî hate kirin, bi taybet Fakulteya a Zanistên Civakî û Siyasî. Di wê yekê de jî yanî hevdîtin bi awayekî baş derbas bû, gelek nîqaş hatin kirin, rewşa zangehên Rojava hatin nîqaşkirin, sîstema ku tê meşandin hat nîqaşkirin. Û şêwazê ku em ê dikaribin bi hevdu re kar bikin ew yek hate nîqaşkirin û li hevkirin hate kirin ku em ser sê xalan kar bikin wekû destpêk. Xala destpêk em dikaribin bi hevdu re komxebatên hevbeş çêbikin. Ê diyan em dikaribin di navbera Fakulteya Zanistên Civakî, Zanîngeha Kobanî, Fakulteya Zanistên Siyasî, Zanîngeha Rojava û Fakulteya Zanistên Civakî û Siyasî li vê Zanîngeha Frankfurtê em wekû sîstemeke hevaltî di navber wan de çêbikin, dikaribin nêrînên xwe bi hevdu re parve bikin. Ev yek jî hate nîqaşkirin. A merhela sêyemîn jî em dikarin li ser asta zanîngehê bi giştî muzekerên tefahum bi hevdu re îmze bikin. Ew bi awayekî pir baş derbas bû. Ewna jî gelekî kêfxweş bûn û berên îtilayê xwe li ser sîstema me a Rojava hebûn, sîstema me yê zanîngehan hebûn û bi rastî bi vê yekê jî kêfxweş bûn û amadekariyên xwe ji bo me diyar kirin yanî ew jî cem me cihê kêfxweşî bû û di va 15 rojên ku li pêşiya me heye jî gelek xebat li pêşiya me hene. Em ê beşdarî konferanseke ku li Zanîngeha Torîno çêdibe ye taybet li ser rewşa Sûrî ye. Em ê li wê derê jî semînerekê pêşkêş bikine. Her wiha xebata ku ji aliyê Diyakurd ve hatiye amadekirin em ê beşdarî wê jî bibine û her wiha zanîngeheke Polandî ya din jî me bi re berê jî nîqaş kiribû. Li vê derê me nîqaşên xwe berdewam kirin û em gihîştin merheleyekê ku em ê wesîqa xwe yê tefahum bi hev re îmze bikin ew jî wê hejdeyê mehê vê ye. Yanî bi giştî bi rastî serdana me vê derê gelekî erênî bû û her wiha wê di demê pêş de jî gelek berhemên wê li ser erdê werin diyarkirin. Rêzdar Şervan, yanî di nava ew muzakereyên tefahumê di navbera we û zivan zanîngehan de baş e, yanî we jî daxuyanî kirin ku dê zimanê Kurdî li hin zanîngehên Polonyayê hem yên Frankfurtê ji vebe, hem jî zimanê Polonyayê jî an jî yê Polonî jî dikare were li zanîngeha Kobanê vebe û di nava axaftinê xwe jî te daxuyanî kirin ku di nava wan muzakereyan de Li hevkirin li ser gelek tiştan hene. Baş e sibe xwendekarên ku di zanîngeha Kobanê de xwendina xwe xilas kirin û dixwazin xwendina bilind bixwînin. Gelo wê bikaribin biçin li van zanîngehan xwendina xwe ya bilind berdewam bikin? Yanî ev xala jî bi awayekî berfereh hat nîqaşkirin û ev jî daxwazeke me yê sereke bû. Tiştê ku me di vê nuqtê de jî li hev kir, em ê sîstema me yê heyî bi giştî ê ku li zanîngehên me yê Rojava tên meşandin, yanî Zanîngeha Kobanê û Zanîngeha Rojava tên meşandin, wê sîstemê careke din em ê di berçav re derbas bikin sîstema xwe yê akademîk a îdarî li gorî rewşa zanîngehên ê di nava Yekîtiya Ewropa de cihê xwe digirin. Li gorî wan gerek hinek xalên me jî di berçav re werin derbaskirin. Aha dema ku. Yanî em bêjin di navbera her du sîsteman de wekheviyek were çêkirin. Wê demê ji bona berdewamkirina xwendinê li vê derê gotin qet pirsgirêk tune û di vê yekê de jî hinek xalê din jî me re parve kirin ku em dikanibin di sîstema a temwîla Îtîhad Ewropî de jî yanî rêbazê wê hene di wê de jî me re alîkar in ta ku xwendekarên me yanî di alî fînas de jî werin temwîlkirin werin xwendina xwe li vê derê berdewam bikin. Di vê yekê de qet pirsgirêk tune û em ji bona vê yekê jî amade ne. Û a din jî heta sîstemên me xwendina bilind ê ku li cem me tê meşandin û tendir fakultan de jî îhtiyacên profesoran, doktoran çi hebe jî tê dît niha sîstema Zoom gelekî li pêş e û gelek bername li ser Zoom tên meşandin. A ji bona wê yekê jî got em amade ne em kadroyên wê zanîngehê jî xurttir bikin û her wiha kadroyên ku li cem me kêmanî ji tê de hene em ji bo we dagirin. Ew yeka jî li hev kirin hate kirin. Gelek spas Hevserokê Zanîngeha Kobanê Rêzdar Şervan Muslim li ser dayîna derfetê û got zanyariyên bêhtir derbarê vê serdanê de me re parve kir.